Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Berê temaşevanê ja mijara me ya vê heftiya bername civat taybet e bi dawîn pêşhatên Êranê û Rojhelata Kurdistanê ku bi awayekî berfereh xwe nîşandan li Êranê û li Rojhelata Kurdistanê têne encamdan û birêve diçin li dijî rijêma melaliya Êranê. Ev mijar wê li gel her yek ji mamosta Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî û mamosta Ebdurehman Şêxê endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û mamosta Ebdilezîz Qasim nivîskar û rojnamevan wê bê gotûbêjkirin. Belê temaşevan hêja mamosta Ebdurehman ez cem te dest pê bikim. Ev bûye dema heşt rojane li Êranê xwenîşandaneke berfereh Li bajar û bajarokên Îranê têne encamdan û heta gihiştiye wê çendê ku bajarokên Rojhelata Kurdistanê jî girtine. Bi nerîna te sedem jê çi ne û hander jê çi bûn ev xwenîşandan ku hatine birêvebirin û lidarxistin? Bi taybetî jî bi awayekî berfereh yanî bi lez berbelav bûn li bajar û bajarokên Îranê û tê pêşbînîkirin jî ku hîna ew xwenîşandan berferehtir bibin. Spas ji te re û ji karmendê ARKê re û Gelek spas spas ji beşdariya mamosta Fewaz û mamosta Ebdilezîz. Bi rastî ev xwepêşandanê îro li Îranê çêdibin û îro di roja 80 de yê. Gelek xwepêşandan li Îranê çêbûn di gelek qonaxa de. Piştî ev şoreşa îslamî a ew dibêjin a bi ser ket. 2000 niha jî di xwepêşandan çêbûn. Lê xwepêşandanê vê carê cudayî ji xwepêşandanê ê kevnî çêdibûn. Berê di nabêna rejîmê de wek dibê du beş hebûn, sê beş hebûn. Ew nakokiyê di nabêna rejîmê bi xwe aliyek xwepêşandan dikir, dixwest wek dibê fişarê li ser aliyê din bike, hinek tişt ji xwe re biçesibîne. Lê vê carê ev xwepêşandan wek dibê xwepêşandanê kesê feqîrê a birçiyayî a kesê di bin xeta wek dibê xwarî a a a fiqriyê û ev xwepêşandan hatî înîkas li ser ew kar karê ev rejîma han îro dike û destdirêjayiyê dike li hemî welatê Rojhelata Navrast û bi taybet Iraq, Sûriye, Yemen, Libnan û heta Siûdiya Erebî jî. Ev wek dibe yanî redfi'lek şe'bî a gelê a miletê ser va siyasatê vê rejîma han nû emwal ew aboriya vê vî welatê han bêtirî wê serf dibe li dervî welat li ser ew karê xerab û ê qirêj û ê tîror ê dike di va dewletêk me bi nav kirin. Zaîden wek dibe yanî ew birçîbûna çê dibe, birçîbûnek çê bûye gelkî xerab li Îranê hemî devera yanî û xwepêşandana dest pê kir ji bajarê bêtir ê Firs tê den wek Meşhed bajarekî herî mezin e û bela bû gihaşt ew qewmiyat û netewên ê din ê li wek dibe li Îranê jiyana xwe dikin. Xelkê yanî nema ew ew tiştê tê kirin îro ev rejîma han dike nema xelk qebûl kir û nema ew sebir li cem vî miletê han çêbû. Ev xwepêşandan dira em wê fire bibe wê bêtir jî fire bibe lê gelek sînorya hat hene wek dibe îhtîmalat hene ji va xwepêşandan ka wê rawestin ka wê berdewam bike ka wê rejîm musalehakê bike vî miletî re ev sê sînaryo hene yanî hene ez dibînim yanî îhtîmalatê mewcûd in. Baş e mamoste Ebdurehman Zê me ser wa sînaryoya tên ku te behs kirî. Mamoste Fewaz dixwazim amaje bi çendê bidim di dema ku xwenîşandanan dest pê kir duruşm û sloganên wan yê ku bilind dikirin ji bo çaksaziyê bû ku ti îşê me bi derve nîne ji derveyê Îranê bi tenê çaksaziya navxweyî li Îranê bikin. Di dema şev û rojekê de hatine guhartin ew duruşm û slogan ji çaksazî hatine guhartin ji bo bimrê Xameneyî û bimrê diktator. Ew sedem çi bûn ku ew tirs di navbera şev û rojekê de ji dilê miletê Îranê û gelê Îranê de hate derketin û ev duruşmên halo bi tundî ku di rûyê Xameneyî û rijêma Melalî de bilind kirin. Belê saeta te xweş û xêrhatina mêvana û silav bo temaşevanên hêja. Taban rejîma Îran îro ro rewşeke ji rejîmê stibdadî. Wek buhara erebî te çawa çêbû ji ber sedemên xuyayî berçav yanî. Îro ew jî eynê wan sedeman e yanî meîşeta xelkê û û meselê nerînê xelkê azadî tê tune yê meselê komîtin taybet in girêdayîn bi rejîm ve rejîm jî şexsek heye di mewqi'ê Xwedê de ye yanî Ayetullah ya ji cem Xwedê ye. Ev jî şêweyekî dîktatorî hew jê mestir heye bi rastî. Gotinê mamoste ez tekîd dikim lê ez lê zêde dikim nerazîbûn ne bes ê feqîr yanî nerazîbûn ji xwendevan jî muşareke kirine yanî hilbijartinik efwan beşdarîk baş kirine. Xelkê karker meselen xelkê piraniya milet derdorî van bajara xisûsan yanî muşareke kirine û ez fêm dikim di hundirê rejîm bi xwe de jî nerazîbûn hene yanî ve ji ber vê jî tu dibînî wek te got ew dirûşmana hatin guhertin ew sawa Ew tirsa heye li ser xelkê no ew rejîmaya kare kuştina mezin bike û xelkê xelk ew dîwarê tirsê hilweşand bi rastî. Di do ji xwe em ji bîr nekin mesela pir giring heye mesela Ew bi hesaniya peywendiyê li gel xelkê û mewaqe'ê elektronî û danûstendin û ew ew piştgirîk mezin e yan rehetîkê dide yan çawa cesaretê dide xelkê bêhtir xwe tevayê wê bikin bêhtir beşdar bin bêhtir hevdû bikirin yanî ev rewşekî çêbûye li dinyê hemûyê di buhara erebî jî me dît ana bi vêna Miletê Îranî têgihiştiye wek ez ez tê digiyêm û ji kevn dijî em ev mileta miletkî nêzîk û em dibînin yanî guhertinê çêbûn di warê Îran de ji mesela melekî û şoreşa îslamî hêvî xelkê hebû ew hêviyana bi cî nehatin bi rastî ew ne bi vî şeklê rejîmê Wîlayetil Feqîh êdî nema razî ne êdî vêna naxwazin bi rastî yanî dixwazin Dixwazin guhertinekê bikin, tesewira min jî wê bigiye wê guhertinê. Îro rejîm diheje. Me xwest nexwest ew rejîmaya diheje û ev xortana têgihiştîne xwendevanên yanî di warê perwerdeyê ez muteli'im ser wed'ê Îran bi rastî pir li pêşî yanî. Yanî ew xwendevanana îşna dikin. Karin meseleyê elektronî û xeyrî elektronî jî tê digihên yanî ne cîlikî bi Çavkî piçûk mero lê binere. Yanî mamoste Fawaz ev bihara Îranê ye ku dest pê kirî ji ber çi piştî yanî dereng ket piştî bihara erebî. Bihara erebî ev çendîn sal e teqrîben heft heşt sal e dest pê kiriye bihara erebî. Ji ber çi ye Îranê dereng ket û eger hat û guhertinek di sîstema yan rijêma melalî de hate kirin û rijêma Îranê de ew guhertin wê çawa bî? Belê. Tu dî tişt divê kom bibin. Divê giran bibe, heyanî derfetekî çê bibe, ew derfeta hanê wek pirîskê agir çawa tê pê keve û bela dibe. Yanî derfet lazim e, kesin lazim in çawa dest pê bikin yan giraniya bar yanî gunehkarî, rejîm û û vê dema dawî tedî meselê newewî û meselê wek mamoste jî nîşan kiriyê Destdirêjiya welatê erebî û ew peywendî li gel dewletê cîran hemî hat qutbirîn. Zêdî wê jî meseleyê bi danûstendinê bi Ewropiyar û bi Amerîkanar û ew jî hinkî kev rewşekî nexweş. Ev jî redfi'la wê yanî meîşeta xelkê û xerabiya ku dibe û ew û ber çavayê dîsa wê hinek xerabtir bibin. Ev jî yek ji wan sedemayê wek min nîşan jî kir yanî meselê rê şeklê vî hukmê hanê şeklê îstibdadî şeklê ev kenîsa Ewropî di usûr wista tê derbas bûye mamoste tu pê zanî jî çawa teqdîsa baba û di wê wextê de û ji cem Xwedê û diştexile û ew şoreş çêbû û hat Pê lêkirin ev mesele û derbas bû û xweşî ket welatê wan a û sewra bircuwazî û em gişî wê tev wê nazanin. Îro ro tesewira min ew şoreşekî bircuwazî tê xwestin di Îran di wê çê bibe. Yanî ev derfetekê çê bibe guhertinekê mezin çêkin ji ber vî şeklê kirasê misilmantiyê di hukm de û di desthilatê de ne bi wextê re ye. Ne bi wextê re ye kevn e. Fe ji ber vê jî miletê Îranî îro hino hino tu dibîne hejmarekê mestir wê çê bibe wek ez jî dibînim. Lakin wê ew rejîm hilweşe wê çi bibe tesewira min ew dereng ji wê gotinê re û tê xwestin îro ew rejîm hebe jî bercewendiyên hinek dewletê mezin jî hene bima vê Amerîka ne zû wê bixwaze hilweşe yan guhertinê mezin çê bibe. Baş e. Mamoste Ebdilezîz zê bê me dev te ku tu di rêya Skype ve mêvanê min î. Ev xwenîşandanên ku li bajarok û bajarokên Êranê têne birêvebirin û encamdan wê çi bandorekê li ser siyaseta Êranê ya navxweyî bikin û herwiha wê bandora wê çi bê li ser siyaseta welatên Rojava li li Rojhelata Naverast? Silav û rêz ji te ji te re û ji mêvanê te re. Gelek memnûn mamoste. Seyda zêdetirî ew barê hejariyê li Îranê ez dixwazim li ser gotina her du mamosta ez zêde kim. Belê kerem ke. Îran dewleteke qem'î ye, qem'a hurriyatê siyasî û şexsî yanî dikê zû de ye yanî ev qem'a henê çend cara li bajarê Kurdistanê xwepêşandan çêbûn lê mixabin wekî Dewletê mezin ti piştgirî nedana vê xwepêşandanê miletê Kurd. Li ser pirsa te ez dibêjim ev xwepêşandar wê bandorek gelek mezin çêbike li ser deverê û li ser Îranê. Belê. Bi baweriya min yanî Îran nikare xwe çaksazî bike, nikare ew ew dem derbas bûye yanî gendelî gihaya, fesad gihaya derecetnê gelekî mezin. Û rejêmê diktatorî di navçeyê de hemû jî nikarîn xwe biguherînin yanî. Û rejêma Îranê jî yek ji wan rejêma ye Wê nikaribê xwe xwe biguherînê. Ji ber wilê jî nêzîk an dûr ev rijêm bi rastî yê helweşî. Zêdetir yanî îro tişta dixuyênê di xwe pêşandana de ne tenê dibêjin mirin bo Xumênî, Xamînaî, bimrê diktatoriyet, belê dibêjin jî tê de tê gotin û Xelkê Îranê hejar in. Daxwaz ji Îran tê kirin ku desttêwerdana xwe ya ji derve di nav welatê deverê de hemû kî de ew desthilat ku ew desttêwerdan ku bargiranîkî li ser aboriya Îranê çêdike wekî hûn dizanin jî yanî Li ser esasê ew rêkeftina newewî ya di navbera dewletên dewletên Zilhêz. Zilhêz 5+1 di navbera Îranê de li ser melefê wê newewî ew perê wê ew ê blokkirî di benkê cîhanê de daniyê. Lê ew pere neketin di budceya Îranê de. Hate belavkirin li ser Hizbullah, li ser mêlîşiyatê wê yê li ser Hûsiyan, li ser Hemas, li ser va grûpê pê ve girêdayî. Belê. Ji ber ji ber wilê yanî ev xwepêşandanên çêdibin yê kartêkirinekî bike li Îranê. Yek jê Îran bi xwe wê niha bazara bike, bazara li gel dewletê mezin bike. Ew bi xwe yê destê xwe vekişîne ji va rêxistinên terorîst a vê tundrew wekî Hizbullah, wekî Hûtiyan, wekî dîtir û dîtir. Ew bi xwe yê bazara bikeve di ber bazara bi wan re û yê destê xwe ji wan vekişîne yanî. Ev bi xwe dema destêwerdana Îranê were vekişandin, ew tiştekî gelekî erînî û pozîtîv yê li navçeyê vegerî. Ya dîtir mesela miletê Kurd yanî wek em dizanin Îran bandora wê gelekî li li Herêma Kurdistanê hinekî heye ewa pasdarên Îranê ketin di Kerkûkê de. Kerkûk dagir kirin. Baş e mamoste Ebdulezîz li li gela min bimêne ez ê dubare bême devte. Mamoste Ebdurehman heman pirsyar te berî ku ez biçime cem de mamoste Fewaz te behsa sînaryatên xwenîşandaran kir ku wê bi çi rengî bi rê ve biçin di dema bê de yan wê çawa bin dawiya wê çawa bê. Ew pirsyar û heman pirsyar jî siyaseta Îranê ye navxwe û derve wê bê guhartin li gel van nîşandanan, xwenîşandanan an ku xwenîşandan jî bandorê bikin yan na û siyaseta welatên Rojava wê li hember Îranê û va xwenîşandanên wê çawa bê? Gotinak min dixwest ez bibêjim berî wê Mamosta Ebdulezîz jî got Bilfiil jî ew piştî ew îtîfaqiya a melefê newewî çêbû li gel dewletê Zilhêz ew gelek pere hat ji Êranê re çêya. Êran ew pere serf nekir li miletê xwe. Ew ew pere hemî par kir li wan mîlîşiyatê xwe ji derve çi li Iraqê, çi li Filistînê, çi li Libnanê, li Yemenê. Ew jî yek sebebek esasî bû wek soz hebûn Ji milet re nû wed'ê wan î meîşî wê xweş bibe, wê baş bibe lê ew jî pêk nehat. Ew jî wek fişarekê li ser vî miletê han bû hiştiyek. Ê min dira em di sînorê hatê mihtemel ez siya dibêjim û min nivîsandibû jî berê. Ez dibêjim îhtîmala ewil mumkin e ev întîfada qem'e bibe netîca ew quwetê Îranê basîc û hersewî. Sînaryoya herî bihêz bê qem'ekirin ji nav bire. Bêtir yanî ev sînaryo Ji ber ku bi rastî li cem wan em bibêjin nebêjin Xaminî wek divê weliyê Xwedê li erdê ye û îmkaniyatê wan ê eskerî û muxaberatî xurt e Îran. Eger înşîqaqat çêbibe di muesesatê wan ê eskerî de û ê emnî de mumkin e qelseyak baş di vî nîzamê han çêbibe baş lawaz bibe helwişe. Lê negihey wê asta han. Rast e xwepêşandan fire dibin lê îhtîmala qem'a vê xwepêşandanê hîn warid e û ji ber ku ew dewletê xerb û hawîrdor hîn ew wek divê ew alîkarî û ew çî baş xuya nekirine. Îhtîmaliyek din heye mumkin e ev rejîm tenazilat nabike Wek bi sefqakê bi va xwepêşandana îdare dikin. Tenazilat nabike, teracîê ji siyaseta xwe derve bike, bêtir wek dibê mijûl bibe bi hundir û rewşa xelkê û va kesê feqîr û alem yanî wek dibê baş bike. Egera jinavbirina vê rijêmê nîne? Erê ne ez ji te re dibêjim û îmkanî jî heye û îhtîmalek jî heye ino Xwepêşandan berdewam bike bi demek milet kamil hemî netewê li hundirê Êranê de tev muşarek bin, bajarê Êranê ê herî mezin muşareke bikin û înşîqaqat wek dibê çê bibin lê wê hala fewda jî çê bibe bige sînaryoha Lîbya. Ez ev raya min yanî ev ez wilo dibêjim texmîn dikim ew ê helwişin rejîm lê wê hala wek dibê Fewdak baş ji wê di hundirê Îranê çêbibe heta îca bi ser hevdû dibe. Ji ber ku gelek ew hêz çêbûne di hundirê Îranê de. Mişkile ne hêzek û milet e, gelek hêz lê çêbûne û munafesa key nabêna wa hêza di hêzê islahî hene û muhafizîn hene û ê nîv muhafiz heyî û basîc heyî û heris tewrî heyî û li derv mîlîşyatê wan hene û têkiliyê wan mersela mîlîşyatê di hundirê Iraqê de ana Ne dûr e ev milîşyatê di Iraqê de bi ser Îranê de herin alîkariya rejîmê bikin yani. Belê. Yani ev ev ji warid û hey yani gotinî hene û hinek derbas bûne. Lê sînaryaha a herî ez dibînim niha berçav ez bêm a nû mumkin e xwepêşandan bê qem'kirin ji alî vê rejîma han lê wê rejîm hinek tenazilat jî pêr bike yani hinek tenazilat miletê xwe bike ez haliyen vê dibînim rojê pêş ew ê xuya bike kîjan wek dibê sînaryoha a bêtirî her berçav wê xuya bike çend rodin eger berdewam kir û demek duwelî çêbû û wek dibê îqlîmî çêbû ji va xwepêşandana re Mumkin e berdewam bike û nîzamê diktatorî şeklen gelkî meran xurt dibîne lê di hundirê xwe de xerabe ne yanî. Nikar û milet jî wek qederê yanî milet hat û tev lê me re tirsî yanî jî mumkin e bê rawestandin mesleha dewleta hîn negihayî in wela ev nîzam bê helwişandin ji ber ku îro Êran. Emerîka wan wê pêk dînin wek zexteke fişarekê li dewletê Xelîc dik û li Ereba dik û perê wan dikişîn û ew meselê han hen yanî meydanê me re Baş. Mamoste Fewaz yek ji sînaryoyên ku Mamoste Ebdurehman danî ew e ku berdewambûna xwenîşandanan û jinavbirina rijêma Melalî ye. Ez berî pirsa xwe bikim dixwazim bala te bikişênime ser mijarekê ew jî di dîroka doza gelê Kurd e doza bizava rizgarîxwaza Kurdî de li her çar parçeyê Kurdistanê ku li ser Êran û Iraq û Sûriye û Tirkiye de hatiye dabeşkirin, dema ku sîstem tê guhartin yan rijêm tê guhartin roleke Kurdaya herî sereke yan bêjin girîng tê de alîkar in li ger wê sîstema nû lê dema ku ew sîstem ew rijêm desthilatê werdigire kesê herî qurbaniyê didin yê yekem Kurd e. Niha li Rojhilata Kurdistanê Xwenîşandan gihiştine bajar û bajarokên Kurda û parêzgehên ku li ser bi Rojhilata Kurdistanê ve ne mîna Sine û Kirmanşan û Loristan û bi çendîn bajarên din. Paşeroja gelê Kurd li Rojhilata Kurdistanê eger hat û rijêm li gor sînaryoya Mamosta Abdurehman Danî rijêma Melalî bê guhartin, paşeroja gelê Kurd li Rojhilata Kurdistanê çawa bê? Belê, ji bo pirsa yekê mewdûê berdewamiya van xwepêşindana Belê. Bi rastî mumkin kêm bibe û zêde bibe, mumkin demekê raweste yan demek din yanî ew bi xwe peyda bû. Yanî ev xwepêşindan û hacizê tirsê bi nisbetî xelkê hat şikenandin wê berdewam be. Tesewira min wê guhertin çêbibin, guhertin wê çêbibin. Belkî ana îro ro nû bû yanî ji xelkê re ne diyar bû nû tişkî wa derkeve di vê derfetê de. Lê îro ro gelek rejîm henin navdewletî jî û derdor jî û ereb jî nerazî ne bi rastî bi vê rejîmê. Zêdî wê yanî netewê di hundirê Îran de pir in. Ew netewana ji faris bêhtir in û bindest in. Yanî ev jî yek ji pirsgirêkê mezin e di hundirê îdara yan desthilata di Îran de. Yanî miletê Kurd e, Ezerî ye, Bilûç e, Ereb e, ji xeynî wa jî hene milet. Muhim vana mafê wa Karibê ji tune ne, windayî ne, ne beş yanî şirîkê vê desthilatê ne wek tê xwestin yanî bindest in. Ev rejîmana, ev netewana ewana wê alîkar bin. Wê alîkar bin dema ew xwe pêşindan û ew wê hebin. Taban împaratorî yanî talî Îran împaratorî ye û împaratorî kevn e îro ro yanî mayî berdewam kiriye lê wek mentiq jî wek tê xwestin jî ev împaratorî divê di bin kontrolê de be. Yanî ne bi tena xwe be û destê wê jê re be û çi karibe bike dijî rejîmê li herêmê li Rojhilata Navîn ya zêdetir yan gefa bixwe li xelkê. Divê kontrolkirî be yanî alîkar be. Yanî di wê di wê çarçoweya navdewletî be yan a tê xuyanîn wek mewasîqê Umam Muttehidê û qewanînê wê û îhtîrama cîrana û îhtîrama dewleta bi wî şêweyê. Îro ro Îran ne wê dike û ev jî derfet e bi rastî wek ez dibînim yanî Emerîka xeyrî Emerîka wê Dorpêç bikin wê ew fişara li ser wê hebe. Wê guhertin jî çêbe. Bi nisbet van netewa yan bi nisbet me Kurd. Yanî Kurdê Îran jî xwedî xwedî nemûnak mezin in di hundirê Îran de û Cumhuriya Mehabad û piştî wê û ev şoreşa Eylûlê li vê de û Serketina şoreşa 91ê jî piştî wê na û piştî 2003 ev giş dikaribê ji nemûne ne bi nisbet Kurdê me Îranê cîsî qetê ne em zanin pê yanî dixwînin wê qonaxê çi dibi çi nabe û ez wek min bihîst jî yanî ji gelek ji berpirsê wana ino ê me Em ê ne me xwe bikin qurbaniya miletê Îranî tevî û rabin û çi dibi nabe yanî xwendinekî şaş yan dûr nenerin ew tune ye. Ew dixwazin yanî ew malbenda niştimanî bi hev re tê de bin. Û ême wek Kurdê Sûrî jî me her wextê me ew xwestiye û Kurdê vir jî heta biherikê. Ema ji aliyê di de ew şoreş meselen bû şoreş bi ser ket. Heya çi şêweyî piştre çi mafê Kurda heya çi qonaxê digiyê wa nagiyê wa yanî danûstendinê tê yanî û li gor seqafa yanî çanda wî miletî heya kîja astê kari qebûl bike yan kari bibîne û mafê vî netewî yan mafê vî pêkhatî heya kîja dereceyê wext cêr divê. Wê milet karibe xwe bi roja yan bi bi wextê re û bi danûstendinê û diyalogê re mafê xwe bi cî bîne û ev maf wextikê dixwe qedera me Kurdayê yanî parçe bûyî û bi bi sedê sala û heyanî dîsa were hêdî hêdî karibe di her welatekî di mafê xwe bi cî bîne wextik jêr divê lakin cê sîqetê miletê Kurdê me yê wir û tevgera wî siyasî bi rastî jîr e. Dikaribe têgihiştiyê zanipê heya kîja astê û min li wa guhdarî kir çawa alîkar bin lê ne qurbaniya mezin deynin û û bi her tiştî yenî ber çav nebînin yan xwe bixin cê tirsê wê ne ew be. Baş e mamoste Ebdilezîz zê bê me dev te. Di dema niha de hêzên siyasî û çekdarên Rojhilata Kurdistanê li hember va xwenîşandanên ku li Îranê dest pê kirine û bajar û bajarokên wê girtine, çi bikin baş e, çi hingavê bigirine ber baş e? Pêşiyê de ez dixwazim xalekî bêjim, ez weke bêje muxtelif im li gel her du mêvanê te. Belê, Ez kerem ka. dibînim ew ew kesê islahî, reformxwaz in ka çi ne dibêjin, ew bi xwe beşek ji rijêma Îranê ne. Yanî dema nod sala 2009 de jî armanca we ji ber hilbijartinan bû, ne ji ber guherîna sîstemê rijêma Îranê. Li ser li ser xala te yanî behs kirî li Kurdistana Îranê ez dibêjim Kurdistana Îranê tecribek wa dûr û dirêj heye, 70 sal e yanî bêhtir e. Ji beriya niha jî belkî Newroza par de yanî belkî Partî Demokratî Kurdistanê Îran amadekariya xwe bo carek dîtir karê leşkerî kir yanî û çend operasyon çend kar di hundirê Kurdistana Îranê de kirin. Belê. Lê lê ez dibêjim îro weke berêz Kak Fewaz jî îşaret kir, ez bawer nakim îro bacê herî mezin Kurd bixwazibin bidin. Ji ber hesasî ke Îranê heye tîcahê Kurda de yanî dema Kurdê ez dibêjim lê binihêrin xwepêşandan wê çiqasî berfereh bin heta bigihê Tehranê yanî. Ya dîtir ev xwepêşandan pêtivî piştgiriya navdewletî ne bi rastî jî yanî heta berdewam bibin. Mamosta Mamosta Ebdilezîz dixwazim bêjim bi bê piştevaniya navdewletî bi bê piştevaniya navdewletî xwenîşandan gihiştino nêzîkî ew taxa ku mala Xameneyî lê ye Rêberê Bilindê Komara Îslamî ya Îranê xwenîşandan li wê dirê hatine kirin li Cadeya Înqîlab yan Qada Înqîlab jê re dibêjin. Bê xwenîşa bê ku piştevaniya di navdewletî jê re hebe. Li wê dirê hatine kirin û bi dengê bilind gotin bimrê Xameneyî û bimrê diktator. Belê, eva henî lê rijêma Îranî heta îro jî weke bêjê dixwaze tolvedanê bike ji miletê Kurd yanî Ew xwepêşandan çêbûn, 22 kes şehîd bûn di wan xwepêşandanan de, deh ji wan Kurd bûn yanî deh xwepêşander yê hatî şehîdkirin li Loristan li Kirmanşah Kurd bûn yanî ew ê ew belkî dixwazê rijêma Îranê li ser nakokiyê mezhebî li ser nakokiyê neteweyî jiyana xwe dirêj bike, emrê xwe dirêj bike. Ji ber wê jî ez jî dibînim herî sînaryoya yanî di pêşerojê de werê kirin ewa Îran bi qem'ê rabe yanî bi siyaseteke qem'ê. Di wê gavê de jî hebûna hêzeke Kurdî, Pêşmergeyê Kurdistan li hemberî li hemberî wa gavên Îran bavêje ew hêzên wê çekdar. Pasdar in, pasîc in li dijî miletê Kurd rabe. Helbet pêtiviya siyasetek li hemberî wê ya leşkerî hebî. Baş Mamoste Ebdulezîz yanî mebesta te jî ew e ku bi hêz hêz Kurdên Îranê, Kurdên Rojhilata Kurdistanê bersiva va xwenîşandanan bidin û bersiva êrîşên artêşa Pasdar û Besîc û wan bidin? Ez dibêjim duhî Mihvanekî we li ser arkê endamê Partî Demokratî Kurdistanê Îran bû. Yanî wî da xuyakirin ku nû em ew îhtîmalat danîne nû rijêm weke bêje tolvekirinekî ji miletê Kurd bike yanî ji ber wilê jî Belkî hinek bajar weke Urmiya, weke Mehabad, weke îro heta îro tevlî xwepêşandana nebûne û lê bi rengekî xurtî bi girseyî. Belê. Ew wa îhtîmalata deynin wa îhtîmalat ew li ber çavê xwe deynin û û Kurdistana Îranê tecribeke wa xurt heye li gel li gel Îranê. Ez bawer nakim yanî Kurdê Îranê bikevin di karê xelet de yanî di vê dema henî de. Belê, Mamoste Ebdurehman, Mamoste Ebdulezîz got divê bi hêz bersiva yan beşdarî li xwenîşandanan bê kirin û bersiva hêzên ku eger êrîş kirine ser bajar û bajarokên Kurdistanê li Rojhilata Kurdistanê bersiva wa bidin. Tu çi dibêjî? Bi siyasî baş e yan bi hêz baş e? Ez dibêjim heya miletê Êranî kamilê xwe jî karibe çek nê karanîn di va xwepêşandana de çêtir e. Belê. Tecrîba rejîma Sûrî li pêş çavê me ye. Rejîma Sûrî Wê radihişt çeka seyerê xwe, trumbêlê xwe tije çek dikirin davêtin malê xelkê ji bo gi wek dibê hicetek têkev dest wan û no ev mal, ev tax, ev hare way çeka tîne û çek mustewdiatê çeka me dîtî ji bo gi qewet û qemê bêtir bikar bên. Ez dibêm heta karibin miletê Kurd bijî xwedê miletê Kurd Qewetê wek dibe pêk bîne, yanî ev jî dibe mesela bêtir ji salhê rejîmê re li pêş miletê xwe yê farsî sibe ino ev neteweyê han îro dixwazin wek dibe cidabûnê, dixwazin şerekî nav xwe çêbibe di hundirê Êranê de. Bi rastî xwepêşandan çiqasî bimîne silmî, bimîne aştiyane baştir e û wek dibe tecrîba dewletê erebî ê wek dibe buhara erebî lê çêbû. Me dî wek Tûnis, wek Misir çek pêk nehat. Bêtir ser ketin ew rejîm hat guhertin. Eger rejîmê piştî wê hat bi çi rengî be ew ne mişkila me yê. Lê li devera çek pê pêk anîn wek Lîbya, wek Sûrî bêtir xerabî çêbû, bêtir zerer çêbû, bêtir tadeyî li milet çêbû, bêtir tehcîr çêbû, girtin çêbû. Yanî xwepêşandan çiqasî bimînin bi rengê xwe yê aştiyane Baştir e lê wextê milet hemî derkeve cada. Eger hêz bi hêz bersiva wa xwenîşanderan de mamoste. Wextê îja rejîm ew wek dibê wek dibê bêtir qewet û hêz û çeka lê ez ne bawer im. Heta wê dereca nû teyaran û bermîlê mutefecir ez bêm tev bermîlê mutefecir ji îxtîraa Îranî ye jî. Lê mumkin li welatê xwe nikar pêk bîne lê li welatê xeyrî xwe pêk anîn. Baş. Mamoste ev welatên zilhêz li hember xwenîşandanên ku li Îranê dirust dibin û dawîn pêş hat, her yek û helwêstek dan. Rûsya piştevaniya rejêma Melalî kir ku ew bêjin karekî navxweyî ye, em naxwazin kes destêwerdanê tê de bike. Tirkiye û Sûriye yek helwêst in li ser wê ku heta Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyê got ewlehiya Îranê weke ewlehiya Tirkiyê ye. Gelekî yanî tirsek dilî de bû ku ew ji xwenîşandanên Îranê yên Ewropa, Yekîtiya Ewropa got ku wan bi nêzîk ve çavdêriya rewşê dikin û em daxwazê ji berpirsyarên Îranê dikin ku rê bidine xelkê bi azadiyane xwenîşandanan bikin û Amerîka dem û dest piştevaniya xwe ji bo xwenîşandanan ragihand. Eê niha ku bi awayekî rasterast û bi hişkere piştevaniya xwenîşandanan dike Amerîka ye. Ji ber çi ev em bêjin ferq û cudayan di navbera helwestên navdewletî de heye? Rast e, vedigere her yek li gor berjewendiyê xwe, li gor têkiliyê xwe û li rewşa herêmê bi tevayî tê nerîn. Yanî Tirk îro ji ber ku dizanin netew li gel wan jî hene û li welatê wan jî hene û Kurd li cem wan hene û Elewî hene û Ereb hene. Ew jî hesab dike yanî wek çilo wextê qebûl nedikir li Kurdistana Başûr referandûm çêbibe aciz dibû ew ji ber xwe ji bo xwe wa dikir aciz bû yanî. Rûs jî têkiliyê wê baş hene bi Êraniya re. Rûs naxwaz Êranî bi wî şiklê wek divê berfire û ew derbasbûna herêma û herêmê erebî Rûs bi xwe aciz in ji vê mesela Êranî û îro yanî nakokînî di nabêna wan û Rûsa di hey Êranî di hundirê Sûrî de li ser gelek mesela Fişarek li Êranê tê kirin ji qîber Rûsa ji bo destê xwe hinkî ji Sûriyê vekişîne. Li berjewendiyê wê bi Êranê re heye û meseleyê xazê û neftê û meseleyê wilo berjewendiyê wan hene. Lê Ewropî ji xwe helwesta wan tim xuyayî bi mafê mirovan û ev meseleyê wilo ji heqê xelkê derkevin cada û xwepêşandana bikin. Lê Emerîkan ew ê esas in. Meselê de Emerîkan eger piştgîriya rast wek şolê miletê Sûrî neke li xelkê, eger li Êranê piştgirî bike, piştgiriya vî miletî bike, ew ê ew xwepêşandan baş berfire bibin û wê baş jî pêş kevin. Wê bela bibin hundirê Êranê de. Lê eger Emerîkan ew jî fişarê li Êranê dike ji bo mesailnî mueyen, mumkin ji bo tiştnî hene yanî wek vê bercewendînî Emerîkana jî di mentiqê de yê. Lê mişkila key îro milet li vê mentiqa Rojhilata Navrast nema baweriyê dide va va dewletê bihêz. Belê. Ma ew baweriya berê yanî ji ber ku xiyanet miletê Kurd kirin, xiyanet miletê Sûrî kirin yanî bi rastî ew sîqet nema wek berê bi va va dewleta tê. Belê. Lê hene yanî Êranî wek hevalê me Ebdulezîz jî got Tecriba Êranî ya xurt û mamosta Fewaz jî got yanî tecriba Êranî ya miletê Êranê heye baş heye û wek dibê xerîcê medresa a melekiyetê a şahnşah wê çaxê Êran gelkî wî welatekî mitetewir û ana jî Êran mitetewir sînaiyen teknolojiyen Êran gelkî li pêş giyay mesela newewî. Belê. Lê ev qem'a vê rejîmê han û ev kirasê li xwe kir û mesela îslamiyetê û dîn wê hişt hinkî ev miletê han li paş keve. Lê îro ev milet rabûyî. Rabûyî lê deam, alîkarî jê re lazim e. Divê xelk piştgiriya wî bikin. Divê ev dewletê hêz lê mumkin e têkiliyê wan hene, siyasiyê wan ê mua ê opozisyona Êranê xurt û li her deverê heye li dinyayê. Kî têkiliya dikin û ew dizanin heya çi dereceyê kîjan dewlet ê ku wê piştgiriyê ji wan re bikin. Baş e mamoste Fewaz, dixwazim amaje bi wê çendê bidim, Amerîka dem û dest daxwaza civîneke bi leza Civata Ewlehiya Navdewletî kir û Donald Trump got ku di lapera xwe ya taybet de li Twitter de tweetek belav kir ku dem dema guhartinê ye li Êranê û di dema guncaw de alîkariya xwenîşanderan wê bê kirin. Ew alîkarî wê çawa bê û kingî dema guncaw? Belê. Ji xwe wek Amerîka dixwaze di warê şer'iya dewlî yanî têkiliyê bi vê bûyerê hanê re bike xwe bide xuyanîn dewletekî mezin e û kare Bi rastî wê karibe jî îca kaxetna jî bi dest xwe ve bîne yanî îroro Îran dikeve rewşekî ne baş yanî ew civata encumena desthilatê encumena ewlikariyê ew civat li ser rewşa Îranê Îran jî guhdar e û dewlet jî ser rewşa wê wê biaxivin û çi tê xwestin çi nayê xwestin. Di mewqifkî zehîf de ye bi rastî Îran. Belê. Di do ji xwe Amerîka dixwaze yanî ew kaxetê taxtê li ser Îran ji bo meselê melefê newewî û ji bo meselê di hundirê Sûrî de û destdirêjiya li van welata jî ew wê taxtê îstimal bike ev jî belkî tişt jê ne li ser tawlê Guftugo dibe yan diyalogê di başqe başqe dibe ew jî şolê dewleta yî û şolê siyasetê yî. Wê wa jî pêr bike. Belê. Sisê Trump yanî ne sadiq e mixabin yanî. Ne sadiq jî bi tev li va gotina û çi dibêje nabêjî em pê. Bistînin wek gotina wî cê îtîbarê wê va wa ew got wê wa bibijî ne ew jî wele. Ê wek xwendina min jê re dimînî kaxet wek me got dest wî de wê pê danûstendinê bike û daxtê bike li ser Îranê ka digiyê çi qonaxê ya çi guhertinê dema tê ya çi mecal heye çi çawa îdara îdara vî wed'î wê bi birûsar bêhtir dîsa wê birûzar bike her du dewletê îro li xwe pehr dikin berjewendiyê rojhilata navîn û tiştê peyda dibe wek ez tê digêm dixwaze rejîm zeîf bin yanî tê xwestin rejîma Îran zeîf bibe dema pêş wê çawa zeîf bibe wê çi fêdê jê jê werbigirin ew îşê wa yê lê wê zeîf bibe tesewira min û tê xwestin zeîf bibe. Wilo jî em bi hêvî ne yanî miletê me yê Kurd yan netewê hin jî karibin sûdekê werbigirin yanî bi va guhertina û tesewira min wê ew jî hebe yanî wek me îşaret Baş e mamosta Fawaz dem gelek min re nemaye dawîn pirsyar e mamosta Ebdilezîz paşeroja gelên Êranê bi giştî û Kurdên Rojhelata Kurdistanê wê çawa bê? Eger tu bi kurtî bersiva min de ji ber wext gelek mir nemaye. Ez dibînim yanî nêzîk dûr ev rejêmê were guhertin. Guhertinê mezinê li Îranê çêbin. Ev guhertina mezin li Îranê çêbê wê kartêvegedanê ne li Kurdê Îranê tenê bike yê li Kurdistana Iraqê jî gelekî bi erênî vegerê. Yê li Kurdistana Sûrî jî yê îcabî vegerê. Nêrîna min ew sîstemê berê yanî hatîn ceribandin çi melekî bû demê şah da. Yanî mamosta Ebdilezîz gelên Îranê wê gihine azadiyê, azadiyê wergirin? Ez dibêjim heger îro yanî bi dawî bûye rijêma Îranê nema karê xwe ji gendeliya aborî xilas bike. Xasten bihayê neftê di sala borî de gelekî tesîr lê kir wextê bihayê wê niminz bû yanî wê ti care nikaribê berdewam bike heta bi mesela xwe ya iqtisadî heta mesela xwe ya siyasî jî Gelekî bûwe fişar li ser dewletê eqlîmî. Mamosta Ebdurehman heman pirsyar. Mamosta Ebdulezîz heman pirsyar Mamosta Ebdurehman. Bi rastî wê guhertinî ekîd bi tekîd eger rejîm hilwiş û li hel newş jî ew ê ekîd guhertinî di Îranê de çêbibe û bêtir jî vedigere li ser ew alîkariya Gelên Îranê berê wan ronahiyê yan tarîkiyê? Na li ronahiyê bi tekîd. Mamosta Fawaz. Wila li gorî peywendiyê çê dibin û meselê enternêtî û ewlemê bi rastî wê berdewam bibe wedek. Guhertin wê çê bibin. Lê guhertin jî qurbanî gelek tê danîn gelek cara ez nikarim tehdîd bikim heya çi astê ew qurbanî wê bên danîn. Lê miletê Îranî, miletê Îranî miletkî jîr e, miletkî hevdûgirtî ye. Ez zanim pê wextê nerazîbûn çê dibe bi hev re yekdest radibe. Ez wê jî zanim. Em tesewur dikin yanî wê karibe destê hevdû bigire dema bê lê eno îro ro îro ro ne yek fêde dike û yek dixesire hemû dixesire. Yanî ew ê desthilatê dijî di rejîm dijî îro rewşa wa jî xirab dibe. Bes bi giştî gelên Êranê berê wan? Ber guhertinê ye. Ronahiyê yan tariyê? Ronahiyê ne nêzîk. Ne nêzîk yanî ji ber dest dikevnê dê dewlet dikevnê mixabin yanî ne ku wextê bi destê xwe be bi hundir bes wextê dest û dewlet tê kevê xerabî çê dibe qurbanî tê danîn lakin talî jî ji rewşa niha wê çêtir be. Belê temaşevanên hêja bi vî wayî em gihiştine dawiya bernama civat ya vê heftiyê. Di dawî de gelek spas ji bo mamosta Ebdurehman Şêxê endamê Desteya Rewişkerî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Spas ji bo mamosta Ebdilezîz Qasim nivîskar û rojnamevan û gelek spas ji bo mamosta Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî û ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.